Yekser ez ê berê xwe bidim Lubnanê li cem çalakvan Mistefa Şêxo, birayê şehîd Ehmed Şêxo bi min re ye. Mamosta Mistefa dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Ev doz we çawa vekir, ji kengî ve kar li ser tê kirin, encamên wê çi ne? Şev baş te û temaşvan hêjara. Şev baş. Û rûmetî û nemirîtî ji giyana Şehîd Mihemed Nezîr Mistefa û birayê min Ehmed Şêx û hemî şehîdên Kurdistanê re. Belê, ev roja sêv birayê Ebû Emîşê hat girtin û heya niha yanê lêkolînên min li gel wana hene û telefîn min dikirin ji ber ku mafê birayê min were birin. Duho saet duya pî nîvro qadiyê tehqîq eskerî û ê Licn Ridil Mezalim bi min re lêkolîn kirin bi sîfet îdiayê şexsî navê min Sulasî û gundê min û îdiayê şexsî ku çawa çi rengî birayê min bi çi şêweyî hatî kuştin. Dîroka wê bi çi şeweyî hatî Ew ew dadwer ew qadî kî ye? Bi ser kîjan alî ve ye mamoste Mistefa? Ev qadî, qadî ferd, qadî tehqîq eskerî ê girêdayî ne bi hikûma demkî a Sûriya. Belê. Yanê bi ê muarada re. Tabê wan ji me pirs kir ku berî vê te gilî kirî min got belê gava ni bûyer derbas bûye min gilî kirî Mihemed Timo muhamî têda bû û Ustaz Fuad Elîko têda bû. Û Mu'tez Şeqle bû Xalid Herbe bû lê mixabin wan berdewam nekir sedem ji çi ne ez nizanim berdewam nekirin û sekinî heyanî vê demê. Taban ev jî zextên li ser Emşat hene va mesela Lijne Ridil Mezalim belkî we 24 ê heyva borî ew çawa çûn şiyê û zêta wan ji milk xelkê bistîn yanî ê wî Birî ji xel ji masera mekbeza birî goviştigin zêtûnê û dest wan neha der. A duhû min re eştexilîn min got ez tirsiya min e yanî dîsa mîna wan bibe yanî dîsa ew bibe şanok yan bibe mesrehiyak wîn wek mesela zêtûna û masera bikin got ev cara rast e got ava delîl me di du girtine ji wana û tev şeş heftik ji Baş e birêz Mistefa tu kareke cidî hatiye kirin. Tu lêpirsînek, tehqîqek bi Ebû Emşe re hatiye vekirin? Bi birayê wî, bi birayê wî Sêfiddîn û Sîrac re hatiye kirin. Birayê wî Sêfiddîn re hatiye kirin û çi ji min pirs kirin, hatin pirs kirin, gera ê min ê şexsî Sêf çi ne? Mijara hemî hewal dan û ê bira zavê Ebû Emşê, Ebû Reşe, gotine çar hatine kuştin nêzîkî leqa Ebû Hamîşê li Qermîtliq hatine veşartin got tu wan nas dikî? Min got ez nizanim bes em yek jê zanin navê wî Şehîn Bexdadî hat kuştin. Ew jî bi destê Seyfidîn Seyfidîn hat kuştin. Seyfidîn wî bi destê xwe kuşt û delîl cem e hene û Ew her çar welatiyên sivîl in, kurd in? Belê, belê ew Şehîn Bexdadî cem e gund bû. Ew 65 sal bî temen emrê wî. Belê. Feqîrik bû yanî. Elmuhim me hemî tiştê wana hewl dan ku tikê me re hemî stem yanî întiyaketê binpêkirinê wî ew li şiyê dikê tê ji me re bibê. Min got ew wextê dixwaze min jê re şandin. Çiqasa roja ketine şiyê heya niha çiqas hatine kuştin, çiqasa hatine yek halak hebû halet iqtisab ew jî me got. Taban bi sirriyeti me vegot. Em naxwazin ji mijarê derkevin mamosta Mistefa, birêz Mistefa em dixwazin mijar li ser birayê te Şehîd Ehmed Şêxo be. Tu tu belge belgeyên bi ber destê we, wesîqe yên ber destê we çi ne ku bi destê kê hatiye kuştin, bi hatiye şehîdkirin? Ev me got, me got destê ew yanî ew ê cem e, yanî mustenatê dil cem e em kî dikin. Sê vê çar vê re tezîbe dan xurfa tezîbê dabû. Yanî yek apê min û sê jî kurê apê min bûn, ew di xurfet tezîb de bûn û yek jî mucebêr bû, ew di mucebêrê erebî jî hew jî şiyê kurd e, ew e û seydelîk hebû ê derman Ew amade ne şehadetê bidin birêz Mistefa. Hemî şahid ne ev na, ev ne şahid in vê re. Amade ne şehadetê bidin. Wan got em ê bînin, em ê bînin. Ger razî ne razî gerek şahida xwe bidin. Ew ekê bidin çawa nedin yanî. Belê. Min pirs nekir ino ew amade ne ne amade ne bes zanê ew zext ser wan heye bi tirsine yanê wez'ê wan jî dizanê çawa ye. Bes ez bawer im gerge ew selamete heyî jiyana wana yanê werê ew kirin yanê parastin hewê hemî tiştî hewal bin ê bibîn. Belê. Bi hêvî ne ku mafê we bigihe we ma birêz Mistefa. Mistefa Şêxo çalakvan ji Libnanê birayê Şehîd Ehmed Şêxo ku beriya sê salan bi di zîndana El Emşa de di bin îşkenceyê de şehîd bûye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.